دکتۆر نورەدین زازا خەباتکار کوردپەروەر و زانایە کورد di sala 1990 li qezaya madena li Bakurê Kurdistanê di nav malbateke xwedî dîrok û qurbanî û xebateke dirêj de ji dayîk bû. Diktor Nafis û birayê xwe Nûreddîn ku wê demê 11 salî bû, sala 1983 ji Amedê derketin û berê xwe dane Helebê li Sûriyê. Di wê demê de Diktor Nûreddîn Zaza di asta xwendina xwe ya navendî de bû. Bi zimanên Kurdî, Erebî, Frensî dinivîsand. Bi sedan gotar û berhemên wî di govarên wek hawar ronahî de hatine belavkirin. Gelek berhemên wî hene. Jiyên çapkirî dastana Memê Alan. Romana Şivanê Kurd ya Erebê Şemok û ji Frensî wergerandiye Kurdî. Dîwaneke helbestê bi navê Şerê di ber azadiyê de. Her wiha Kurdistan. Serbarî ku sala 1982 pirtûka jînenîgariya min wekû Kurdekî derxist. Zaza guhdaneke mezin dida pêşxistina zimanê Kurdî. Dê Temûza 1944 de hewl da xwe bigihîne Nemir Mela Mistefa Barzanî. Lê di nava xaka Iraqê de ji aliyê polîsên Iraqê ve hate girtin û bo zîndana Mosulê hate veguhestin û piştî salekê serbest hate berdan û vegeriya Qamişlo. Pişt re berê xwe da Libnanê û li wir li peymangeha zanistên siyasî û aborî lê zankoya Frensî li Beyrûtê xwendina xwe berdewam kir. Hevdemê xwendina xwe û bi destpêşxeriyekê ji Mîr Kamîran Bedirxan wekû bêjerê bernameyên Kurdî ku ji radyoya Beyrûtê dihatin weşandin kar kir. Her wiha dibistaneke bi şevê vekir tê de Kurdên li Beyrûtê fêrî xwendin û nivîsandinê bi zimanê wan yê dayîkê kir. Di payîza sala 1947 de û piştî ku xwendina xwe bi serkeftin bi dawî anî, berê xwe da Swîsrayê da ku nameya doktorat xwendina xwe de pêşkêş bike. Di sala 1949 de civata cara pêşîn ya xwendekarên Kurd li Ewropa danî. Wî û 5 hevalên xwe yê Kurd lê Lozana Swîsrayê hevbendiya xwendekarên Kurd da mezrand û weke serokê wê hate hilbijartin. Bi navê dengê Kurdistan kovareke mehane bi Frensî û Kurdî derxist, salekê domand û 12 hejmar jê hatine çapkirin. Di sala 1956 de Zaza nameya doktorat zanistên perwerdeyî de bi dawî anî. Paşî vegeriya Sûriyê. Di sala 1957 de li gel hejmarek hevalên xwe, yekemîn Partiya Siyasî Kurdî li Sûriyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya damezrand û bû serokê wê. Di sala 1960 de Diktor Nûreddîn Zaza ji aliyê desthelata Sûriyê ve li gel çend hevalên xwe lê Şama paytext hatin girtin. Diktor Nûreddîn Zaza nimûneyek ji wêrekiyê re bû û bi gotina tevaya hevalê wî di zîndanê de qet cavî wî tevî eşkencedanê neşkest û tim serbilind bû. Di zîndanê de nameyek bo serokê dadgeha ewlehiya leşkerî ya bilind şand. Tê de behsa siyasetên dewletê nicatperest dermafê Kurdan de kir. Her wiha tekezî li ser mafê gelê Kurdiyê rewa kir, serbarî kiryarên siyaseta helandin û terîbkirina Kurdan. Her wiha di zîndanê de bi rûskek jê Cemal Abdinasir re jî şiyand bû û gotibû ez niha di zîndanê de me bi tenê ji ber ku ez Kurdim û daxwaza rawestandina kiryarên dewletê dermafê Kurdan de û rêzgirtin jê re kir. Di sala 1961 de ji bo Parlemana Sûriyê hate hilbijartin. Lê ji ber lêstok û sextekariyên rejêmê bi ser neket û ji aliyê rejêmê vecareke din hate girtin. Piştî serbestberdana wî berê xwe da Libnanê û li wir jî hate girtin. Pişt re vegeriya Sûriyê lê ji ber ku rejêma behsa Sûriya nicatperest desthilat bû, careke dî ew girt. û piştî demekê bo parêzgeha Swêdayê lê ser sînorê Sûriyê hevbeş bi Libnanê re hate dûrkirin. Sala 1967 reviya Tirkiyê û li wir jî desthilatê astengî jê re durist kirin û fişar lê kir ta ku berê xwe da Swîsrayê û li wir Diktor Nûreddîn Zaza jiyana hevjîniyê pêk anî. Piştî xebateke bêrawestiyan û jiyaneke ji doza Kurdî re terxan kirî, Diktor Nûreddîn Zaza di heftê cotmeha 1988 de koça dawî kir û li Lozanê bi xakê hate spartin.